Berdewambûna êş, elem, em bên çember li dor Şehba wek Heleb heya Rohî hiro jî heta vê deqê ku em vê nêrînên xwe didin hîn û hîn qesif li ser Şêrawa tê kirin, li ser Bênê, li ser Merano, Semûqa, Gundut Şehba hîn berdewam e û hîn û hîn hîsar jî dorpeçkirin jî berdewam e. Lê hiro însanî me yanî ku çiqa bi ber xwe daye û çiqa êş û elem di hundir Efrînê de diye lê di hundir yanî Şehba de jî qut nebîye wa êşa, wa tehdîdit, wa gefit û guhenî. Bi taybet jî li ser zaroka, li ser însanî temen mezin hîn berdewama wa tişta. Însan hîn di zehmetiyê de jî jiyana xwe derbas dike. Texyîrkî demografî heye di hundir Efrînê de heta rê hir û piştî 5 sal derbas bûne navê saha, navê qada, cada, dibistan, meşfe hemû hatin guhertin. Bi heta qarmit guhenî, lewhit guhenî di hundir Efrînê de bi zimanî tirkî jî tên yazikirin. Li Efrînê dar tên qutkirin, daristan tên talankirin da ku ew mustewtenet lê bên çêkirin. Ev koçberên niha ev kesên ku yanî hatine Efrînê jî yanî bi rastî destpêka êrîşê li ser bajarê wan çême derdorê bajarên Helebê yanî Efrînê her koçberek ji her derê ji Şamê ji her derê pêşwazî kir yanî dilê xwe ji her her kes kir vekir yanî çi Kurd ba çi Ereb ba çi Tirkman ba yanî bajarê Efrînê te dema te derbasî wê ba berî şer yanî xelîtek bî ji hemû pêkhateyan. Çi Ereb dibe, çi Kurd dibe, çi Tirkman dibe yanî ti ferq û cudahî ti carî me nedixistin yanî navbera ev Kurd e ev Ereb e. Lê mixabin ew Erebên ku ne ne tenê ew kesên ku me pêşwaziyê li wan kirine, me dilê xwe ji wan re vekirine li ser tang û ser tang û tangê dijminan derbasî Efrînê bûne. Gund ew zeytûn teqrîben 4-5 hezar dar hat şewitandin yani ne ê me tenê gî ar berdanê gund hat şewitandin wekû yani agahî ji me re hatin ku zeytûn hatine şewitandin. Em dema em hatine sati sala îrada zeytûnê me bû ê me min ê xwe çawa kir min got ji bo Yani em bê zêtûn û zêt nemînin. Me nêvî her sal heye nêvî salê dî. Yani sal bi sal îradê me heye. Zêtûnê me hene, tirş heye, sibaq, tirşê sibaqê heye. Sate bi xwe me tirî em harin me me darê zêtûnê xwe gî vedan, me gî zibil kirin, me çilûya xwe gî şewitan, heta me êsme de tirî me gî kesixandin, me nav zêtûnê xwe gî paqij kir. Heya niha ew dîmen pê çavê min e narê yani em ced dema bêhna te teng dibê te dibezê meselen dikevê nav zêtûnê xwe. Me gî yani paqij kir û hûr me ji yani dijmin re hêşt. Zêtûn pir miletê Efrînê yani girêdayî dara zêtûnê çima? Ew zêtûn yani bi xwe civakbûn e, hezkirin e. Te di heyva Dema te derên nav zeytûna te her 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 kesek te dî heta miletê Kobanê dihatin, ê Cizîrê dihatin ji her derekê di meha li ewê kom dibîn. Li Efrînê mesela kom dibîn dema em ê pir pir ancid mehê zeytûna zêde zêde tê bîra me re. Dema te derê qa milet bi hevdu re me li makîneya xwe dinişt em diçûn gunda ji me ve teqrîben nîv saet dûr bû. Em li makînê diçûn, em diçûn nav zeytûnê xwe. Hîne vîdeoyek heta niha ê kurê mane hene ji xwe re rê de didin kilama, derin nav zeytûna didin kilama, daxê tu rûdinê a qasa cîranê te gî meselen cîranê te hene, tu bi hev re sifreyê tu dîdinê, wan hev bi hev re çayê vedixin, wayê vedixin. Eced ew tu carî jî bîra bîra me nare.